Guhdar û bînerên Arda hûn bi xêr hatin vê xeleka nû ji li paş pencerê podcasta ku her roja înê ez Sîroan Hecîberko ji we re pêşkêş dikim. Di rewşa asayî de ez li rûniştî me li nivîsgeha Arta li Almanya û di riya înternetê re hevpeyvîna xwe pêk tînim lê vê carê ez li Amûdê me li navenda Arta li Amûdê û mêvanê min jî helbestvanek e ji Enteriyê ye. Ji Qamişloyê Ciwan Nebî tu bi xêr hatî Ciwan. Spas Sîrwan, gelekî spas. Çi qeysî giring e ku tu ji Enteriyê yî yan tu bêtir xwe kesekî dibînî ku ji Qamişloyê ye Ciwan? Xwedê ji xwe bi min jî wilo xerîb bû cî dewlo ji Enteriyê. Ev gotin bi qasî ku hestên min hişyar dike hewqasî jî tiştek weke ku mirov biveciniqê tê de heye. Girêdayî taybetmendiya Enteriyê bi xwe ye. Ez di encamê de ji Enteriyê me. Gelekî kêfxweş im ku ji Enteriyê me taxeke gelêrî ye ji taxên Qamişlo Rojhilatî bajar. Mijar weke ku tu bibêjî ez pir ji sêvan hez dikim û ji sêvan pir ji sêvên sor hez dikim. Wisa girêdana Qamişlo û Enteriyê. Enteriyê bêtir wilo Hemdîn û Şemdîn tîne bîra miro, wêrekiya xortên wê, şervanên yanî di nav wê qerebalixê de helbestvanek derket navî Ciwannebî wilo çawa çêbû ev Niha Enteriyê bi qasî ku bi lehengiya xwe tê naskirin, hewqasî jî bi afirênerên xwe tê naskirin. Wê ne xerîb bê li ser kesekî ger em bibêjin hunermend Seîd Yûsif ji Enteriyê ye û gelek afirêner hebûn ji Enteriyê derketin helbestvan, nivîskar. Wê şerefek mezin bê ji min re jî ku ez bikevim rêza wan kesan de û şerefek mezin e hîn bêhtir jî ku ev taxa han bi lehengiya xwe tê naskirin, bi dilsoziya xelkên xwe, bi Bi paqijî û danûstandina wisa hêsan a bê sînor. Taxên Enteriyê hîna ew taxên berê ne, kolanên wê kolanên ji axê ne. Û ez tu em hemî dizanin ev malên wisa çiqas germ bûn, çiqas hezkirin di wan de heye di heman demê de heqas afirandin jî di wan de heye. Belê. Lê em di serdemekê dijîn ku afirandin wilo tu dihise yanî Piştguh bûye yan winda bûye yan di xew de ye yan yanî tune ye. Em di sala 2023 de ne li welatê me şer heye. Belê. Şerekî dirêj ku hîn jî heta niha em di bin bandora wê dijîn. Li wî alî li pişte serxetê heye, gef hene ji wê derê ji aliyê Tirkiyê ve. Em dorpêçkirî ne. Yanî di rewşeke cengê de afirandin li kû derê ye? Bêguman niha tu pirseke gelekî mezin dikî hema bi kêmasî ji min re. Ji ber ez wekû kesekî ku di warê wêjeyê de kar dikim, pirsa wêjeyê li cem min pirsa afirandinê ye. Wek te got em di rewşa cengê de ne. Ceng rewşeke awarte ye. Her tiştî ber bi awartebûnê de dibe. Niha di warê wêjeyê de warê ku ez tê de kar dikim berhem heye. Ew bingehên berheman hene an ku sazî an ku kesên ku di warê wêjeyê de kar dikin. Lê em wekû kes ku pirsa wêjeyê pirsa afirandinê ye, em bi rastî gelekî ne kêfxweş in ji ber em wê kêlîka afirandinê di wêjeyê de zeft nakin di wan berhemên ku em dixwînin de. Çima? Belkî ev vedigere gelek sedeman. Sedem a sereke ew e ku em di rewşekê de ne êdî berhema wêjeyî a hunerî derdikeve bi wateyeke din dide xwe, roleke din dide xwe. Bêhtirî rola wê a sereke ku gereke berhemeke afirêner be. Wiya di diya vedigere tevgera wêjeyê di kurdî bi xwe de ku tevgereke dûrî kamîra û çavdêran e ango rixnegir. Ew kesên haneder in yên ku li kêlîka afirêner digerin di berheman de û ji xwêneran re diyar dikin. Jixwe ev afirandin jî di danasîna xwe de di wê kêlîka pir biçûk de hîna bi rastî ew danasîna han a wisa bê hemî xelk li ser li hev dikin tune ye. Lê hema bi kêmasî li gor me, li gor danasîna me ji afirandinê re ku ew kêlîka haye a ku naşibêhe tu kêlîkên din, Mixabin bedaxewa gelekî asta wê di berhema me a wêjeyî de daketiye. Pirtûkek Mistefa Aydogan heye, ew jî nivîskarek e ji Xezeyê niha li Swêdê dimîne, silavê me jê re. Navê wê dibe Berê Gotin Hebû. Wilo berê helbest hebû, helbestvan hebûn, hevdîtinên helbestê hebûn, şairan yanî em li bajarekî dijîn. Bajarê helbestvan e. Bajarê sedan kes jê derketin ku ser xwe dibêjin em helbestvan in. Gava din me helbesteke helbestvanê ku çû rehmetê Ismaîlê Kose me xwend tê de digot bajarê ku gelek helbestvanên qenc tê de hebûn. Erê ka helbest û helbestvan li kû derê ne îro ciwan? Niha bi rastî pirsa helbestvana pirsa her kesekî ye li vî welatî. Weke ku kesên vî welatî em bibêjin Her yek bi aliyekî de tirqiya, her yek bi riyekî de tirqiya, wisa helbestvan jî tirqiya. Niha ma bi kêmasî nifşê min û ez berpirsê nifşê xwe me. Ez kurê nifşekî me nerîneke cuda li cemê hebû di wêjeyê de. Hevalên min yên ku me bi hev re dest pê kir, hema bi kêmasî ez li vir mame bi rastî. Hevalê min yê ku me bi hev re kar kir û me bi hev re nerîn û dîtineke taybet ji xwe re ava kir ku ew nerîn nifşê me, dîtina nifşê me derbibira. Ew jî weke gelek kesan her yek bi riyekê de, bi aliyekî de çû. Lê em nikarin bibêjin nuha helbest tune yan helbestvan tune ne. Bêguman hene, karê wan, berhemê wan cihê rêzgirtinê ne. Lê bi awayekî rexneyî em li wan berhema binerin, Wê nerînek me hebe dibe ku ne bi dilê wan be. Em dibînin ev berhema wêjeyî, berhema helbestan a ku îro çap dibe, ew helbesta ku li festîvalan di şevbihêrka de tê xwendin, nerîn, hest, dîtin hema bi kêmasî yê min dernabire. Yên mirov dikare bêje ku yek ji armancên gelek her şerek armancên wê hene, gelek armanc hene. Yek ji armancên şer ew ku afirandin ango îbda têk biçe, afirandin tune be, edeb tune be, helbest tune be, nivîsandin tune be, ji bo ku xelk bibin însanên wek benîşt bên cûtin û bên avêtin. Mirov dikare vê yekê bêje? Di asteyekê ev erkê cengê ye. Ku mirovan hilweşîne, hestên mirovan hilweşîne, nerîn û dîtinên mirovan hilweşîne. Lê li hemberî wê gerek tevgereke wêjeyê hebe, berûva jî rola cengê kar bike û karîbe vê cenga han em bike rewşeke nejê, şaz. Bihêle rewşeke awarte, wê neke rewşeke rûniştî. Mirov dikare wê helbestê binivîse, helbesteke li dijî cengê, helbesteke ku tê de ban bike biruxe ceng. Lê bi awayekî ku karîbe bihêle hemî kes jê hes bikin. Yek ji armancê cengê ye ku mirovan hilweşîne û yek ji armancê wêjeyê ye, helbestê ye ku mirovan vejîne, dîsa nerînekê li cem mirovan ava bike. Asoyekî din, deriyekî din li pêş mirovan veke karîbin ber bi jiyanê de biçin li hemberî mirina ku ceng diyarî wan dike. Belê. Dengê herî xurt ku em dibihîzin dengê cengê ye, dengê guleyan e, dengê sîlah e, çek in. Ew şervanên ku şer dikin, yên ku êrîş dikin yan ên ku li ber xwe didin. Yanî dengê helbestê, peyva xweşik, aspehî, hestê xweşik Dikare li hember dengê guleyan rawest û hebûna xwe biçesipîn û bêje va ez jî hem yên ne tenê tu heyî. Bêguman ew şervanê ha, bi taybetî şervanên me bêguman cihê serbilindayî û hezkirinê ne li cem me. Lê ew şervan xatir ji dayika xwe dixwazin, xatir ji jin, dergistî û zarokên xwe dixwazin. Ew kêlîk çima me nenivîsand? Bi tenê em wê kêlîka şer dinivîsin. Em dixwazin li ser vê mijarê biaxivin. Tu dixwazî wek însan tu behsa wan bikî ne tenê wek şervanên ku dirin li ber xwe didin û kuştinê jî dikin yan şehîd dikevin. Bêguman. Ew şerê wan di ber min de ye, di ber hebûn û nasnameya min de ye. Ew şehîd birayê min in, taca serê min in. Di wî şerî de ew şerê min e jî. Lê li hemberî wî şerî ew şerekî meztir jî dikin dema ku zarokê xwe li paş xwe dihêlin. Ez karîbim wê kêlîkê binivîsim, ez karîbim ne ez wekû ciwan, wekû wekû tevgera wêjeyê a li deverê em karîbin wê kêlîka wan binivîsin, wê bêrîkirina wan binivîsin, ew govenda ku di cengê de digirin, ew bêrîkirina jiyanê ye, ew mankirina jiyanê ye di şer de, merov karîbê wê binivîse. Helbesta cengê berovajî helbesta berxwedanê ye. Helbesta berxwedanê roleke din dilîze. Helbesta cengê di vê kêlîkê de rolekê dilîze, gelek tiştên xweşik diyar dike. Ew tiştên xweşik hevalên te pirtir dike. Ji xwe yek ji wê ji rola helbestê ye jî ku karîbe doza te, hezkirina te bike doz û hezkirina her kesekî li her deverekî. Ciwan tu tu her roj di nav kolanên Qamişlo diçû diçû tê tu li gul bexçê wê li xwaringehê wê li dikanên wê tu diçû tê wilo tu dibînî ku xelk li te dinerin wek ciwanê helbestvan yan wek ciwanê ku welatiyek ji vî bajarî û em silavê lê dikin yanî qîmeta te wek helbestvan wilo tu di nav xelkê de dibînî di vê rewşa ku niha em tê dijîn. Xwedê ez nikarim vê gelekî bi awayekî rast şîrove bikim. Ji ber girêdayî taybetmendiya min e jî bi rastî. Belkî ev pênc sal min li tu deveran xwe nedaye naskirin wekû helbestvan. Belkî ev çar sal bi kêmasî ez bi wî awayê berê nema derdikevim şevbihêrkan yan çalakiyan. Lê ez bibêjim Di bersiveke diyar û zelal de gelo ez wekû helbestvan li cem kesên din cihê rêzgirtinê me yan na, ez ê bi aliyê erênî de biçim. Dema kesek bi min re dide û distîne, di axaftina xwe de hayedar e, di danûstandina xwe de hayedar e, di hûrbîniyan de hayedar e, dizane ku bi kesekî re diaxive ew kes helbestvan e. Ez nabêjim ev rewş li her deverê û di her kêlîkekê de diyar e. Lê tiştek heye alîkar e bi tevî ku ez xwe vedişêrim jî wekû helbestvan sosyal medya ye. Nuha piraniya kesê ku ez bi wan re di jiyanê de didim û distînim ew kes di sosyal medyayê de jî min nas dikin. Di sosyal medyayê de ez nikarim xwe veşêrim wekû helbestvan ez diyar im. Çima ez dipirsim wilo tu pê dihesin û ew kes bi awayekî yekser, mubaşer yan ne yekser jî wilo ji wan re girîng e ku tu hîn li Qamişlo mayî ku ew hestên xweş ku ji wan re pêwîst e ji bo jiyana wan ji ber me got em di rewşa cengê de ne û qerbalix û gurmînî û toz û dengê molîdayî û û balafirên şer ku ji ezmên tim êrîşî me dikin û me dikujin tu pê dihesin ku nifşek heyî xelkin hene tên dibên Ha va tiştekî xweş li vir mayî, ciwanê me mayî, helbestvanê me mayî ku em yanî wek min got bi şêweyekî yekser yan ne yekser jî wilo ew enerjiya erênî a îcabî wilo ji te distînin bê goş te bêjin. Di wê çarçeweya civakî de a ku ez tê de diçim û tev digerim erê ev tiştek xweşik li cem min jî peyda dike bi rastî. Di 2014 de dema berhema yekê a girêdayî cengê, û nivîsandina li ser cengê min çap kir. Hinek hest li cem me hebûn ku ev nerîn û dîtinên min yên girêdayî wêjeya cengê û girêdayî nivîsandina helbestê dibe ku nebin cihê qebûlkirinê. Hinek nerîn û dîtin hebûn ku ev tiştên tu dinivîse ne wekû nerîn û dîtinên me ne. Rewşeke awarte heye. Em bi awa û û alavên wê rewşê pê re didin û distînin, ne wisa li meselê dinerê. Piştî demekê na niha ew bi xweşikbûnekê nêzîkî helbesta min dibin ango nêzîkî min dibin. Baş bû, nerînek cuda bû tiştê ku te li ser cengê nivîsand. Ew rawestandina te li hemberî cengê rawestandinek li hemberî kêlîkekê bû ku gerekek bimîne kêlîkeke awarte nebe kêlîkeke rûniştî. Ew wan xweşik jî mijar fêm kirin û em wek kes dema em dibêjin em li dijî cengê ne, em ne li dijî destkeftî û serkeftina xwe wekû gel in, wekû nasname. Em li dijî herkandina xwînê ne. Em dema vê xwînê binivîsin divê em ne li gel barîna wê bin, em li dijî barîna wê bin. Lê ev nayê wê wateyê ku mafekî me tune gerek em wî mafî bistînin. Yanî em çênebûn ku em tim esker bin, Bêguman em tim rajin sîlah yanî. Û ji xwe nuha nerînek di civaka kurdî de heye, dema ku dibêjin li welatekî xwe wekû kurd didin nasîn, bi tenê me wekû şervan nas dikin. Rast e em şervan in û em bi lehengiya şervanên xwe serbilind in, lê di heman demê de em di warên din de jî kar dikin û em di warên din de jî serkeftî û afirêner in wekû ku em şervan in, mêrxas in. Em cotkar in û endezyar in û textor in û parêzer in û helbestvan in û jiyana me heye em însan in yanî. Em dixwazin vê nameyê bikînin. Te te hewl dida di wê çaxê de di rewşên ku propaganda bihêztir bû, xurttir bû, peyvên hesan ku ji dev derdiketin yan ji pênûsê derdiketin pirtir bûn. Di wê serdemê de te wilo tu li dijî. Yanî helwestek te li dijî eskerkirina civakê bû yanî. Lê ne li dijî şervana û şer ji ber li ber xwe didin. Birayê me ne dîsa ez dibêjim êrîşek tê û li ber xwe didin yanî. Taca serê me ne birayê me ne em wan bi hev re di vî şerî de ne lê her kesek bi alavekê. Lê ew şervan jî divê qebûl bikin ku tu ciwanê medenî, parêzer, helbestvan û kurê Enteriyê yî. Nerînek min î cuda heye. Nerînek te yî cuda heye bê ku tu wîna tune bike yanî. Û bê ku ew jî min tune bike. Bê ku ew jî tu tune bike. Di vir de yanî wilo min bala xwe daye di van salê dawî deh salê dawî yê şer de ino ev tevgera nivîsandinê gelekî kêm bûye. Yanî em miletek in ku tenê di aştiyê dikarin nivîskar û afirandinê pêk bînin, kar nivîskar bin û afirandinê pêk bînin yan wexta şer bibe em li bendî rojên xweş in ji bo ku em helbesta binivîsînin ciwan. Xwedê niha yanî dema ku ez bêjim berî 2011 û piştî 2011 em wisa dan ber hevekê çêbikin binerin bê ka tevgera wêjeyê, tevgera nivîsandinê û a jiyanê de encamê de bi ku de çû. Dosto nivîsandin berhema civakê ye, berhema rewş û mercên civakê ye. Berî berî çend deqa em li ser wê yekê axivîn ku nifşê me çawa bi aliyan de û bi riyan de çû. Ez niha çand wekû berhem a civakê ez kêfxweş im ku hîna amade ye, hîna tê pêşkêşkirin. Na em karin di aştiyê de jî bijîn û binivîsin û dikarin di cengê de jî binivîsin. Lê Ew kêlîka afirandinê di wê berhemê de niha pirsa min a sereke ye a ku ez nabînim. Berhemek tê pêşkêşkirin, festîvalek tê amadekirin, wêjeyek derdikevin. Lê ew kêlîka ez dixwazim wekû xwêner, ew kêlîka ku nifşê min wekû xwêner û nifşê nû jî derketî wekû xwêner, Em di wan berheman de nabînin. Yanî em dikarin bêjin ku nivîskar, helbestvan, kesên rewşenbîr yanî hêza wan ne ewqas mezin bû ku karîbûn xwe li hemberî îdeolojî û fikra hizbî û ew nerînên çarçoweya siyasî ya teng li hember wê rawestin û bêjin hûn hene ser çava lê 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 ez jî heme û nerînek mî cuda heye û karekî mî cuda heye. Pêwîst nake li dijî karê ku hûn dikin lê cudayî, alternatîv e. Yanî mirov hest dike ku cîhana edebî bûyî ketî bin bask û sîwana partiyan de. Bêguman. Bi xwedê ez vê bi tevî te dibim. Bêguman roleka nivîskaran heye. Û em ne behsa Rojava tenê dikin, em behsa her du aliyê çem dikin yanî li aliyê Herêma Kurdistanê jî û li aliyê Rojava jî. Bêguman. Mixabin wek tiştên ku ez dibînim û tiştê ku ez zanim roleke nivîskaran heye ew rol kêm caran rastî rol û nerîn û dîtinên siyasetmedar û partiyan tê. Ev di rewşa normal û gerek de. Em bêjin xelkê li vir belkî jiyan zehmet e belkî rewşeke yanî ne belkî 100% rewş ewqasî zehmet e ku mirov nikare belkî li ber xwe bide di gelek waran de lê gelek kes derketin derve jî yanî helbestvan bûn, nivîskar bûn hîn jî vî navî li xwe dikin. Tu dibînî ku ew azadiya ku li derve bi dest xistin ji ber Dikare bêje belkî li welat tu bitirse tu tiştekî bêjî ya tu binivîsînî yanî. Ew azadiya li derve ku bi dest xistin alîkariya wan kir ku karibin helbesteke baştir binivîsînin ji kesên ku li welê dijîn. Û helwesteke baştir wekû nivîskar bistînin. Ji xwe min dixwest ez vê berdewam bikim. Mixabin ew a gerek ku nivîskar karekî wan a yê taybet heye, roleke wan a ya taybet heye. Gereke Wekû çavdêr bin li ser tevgera siyasî. Bi tevgera siyasî re bin dema tevgera siyasî bi qasî xewn û dîtinên xelkê xwe be û li hemberî tevgera siyasî bin li gel xelkê xwe dema tevger nerîn û hest û û armancên xelkê pêk neyînê. Mixabin em li gor nerîna min û dîtina min ez nabînim ku nivîskarên kurd Bi vê rola gerek radibin. Berovajî wê ew jî bûne aliyek û ketine sengerekê de partiyekê re li hemberî sengereke din û partiyeke din. Heta çi radê mirov dikare bêje nivîskar ne gişt lê piraniya nivîskaran yanî di partiyan di bi ser neketin berê xwe dan nivîsandinê. Yanî tevgereke din li hember tevgera hizbî ya kurdî. Ti carî hebû yan heye? Çima em nabêjin tevgerek hebe, ew tevgera nivîskaran bê, bi xelkên xwe re bê, bi dîtin û nerîn û hest û armancên xelkê xwe re bê? Bêguman ez nabînim. Yanî em em xwe dixapînin, dibêjin em helbestvan in, em nivîskar in, lê dawiya dawî em siyasetvanên têkçûyî ne. Em bibêjin nivîskarên nuha siyasetmedarê têkçûyî ne nizanim ez. Yani ji wê dibistanê derketine. Ez dibînim. Ji ber heta nivîskarên li derve jî tu dibîne helwestê wan bêtir girêdayî ev partî ye, ev ev apoçî ye, ev berzanî ye, ev yanî yanî ji wê ji wê ebaya siyasî der ji bin wê derneketine. Min dixwest wekû xwênerekê wekû xwînerekî ku nivîskarê kurd nerînên min û dîtinên min wek kes wek kurd derbibire. Ne nerînên partiyekê. Dema ew partî armancên min pêk bîne wekû kes, wekû civak, bêguman ez ê hîn bêhtir kêfxweş bim ku wê demê nivîskar nerînên me her duyan binivîse. Ez nabînim ku helbestvan û nivîskarên kurd bi giştî, bêguman ne hemî, bi giştî nerîn û dîtinên civaka xwe derdibirin. Ew ketine sengerên partiya de bedaxewa li hemberî sengerên partiyeke din û ez bawer im, Yanî edeb edeb di şerê di berxwedana li hember siyasetê de bi ser neket. Bêguman. Têk çûye. Na bi ser neket. Tu bi xwe yanî wilo ez dibînim tu mirovek pir nazik e. Spas. Wilo yanî taban ev tişkî îcabî pozîtîv e. Tu çawa kari di rewşek wilo yanî li ber xwe bide heta niha tu li welêt mayî, tu di nav cengê de mayî, di nav qerebalixê de, di nav yanî milyon tiştên ku belkî te aciz dikin. Çawa tu îro roj ciwan nebî hîn mayî û tu hîn wilo enîq î û li xwe miqate yî û gotinê xweş dibêji û li dora te kesên xweş kom dibin û ciwan û spehî kom dibin. Yanî sirrê wê yekê çî ciwan? Hevalên xweşik wekû we li dora me hene bêguman. Ez ji wan kesê hame yê ku êdî ez fêr bûm piştî temenekî ku ez zanîbim bi jiyanê re tevî rewşên awarte bidim û bistînim. Tu 40 salî yî? Ez niha ketim çilî de. Vî şerî dest pê kir hema tu karê bêjî ez 28 salî bûm. Di 28 saliya xwe de bêguman ez kesekî ne wisa bûm, kesekî dengê min bilind bû, min qîr dikir. Niha na. Xurûrek te hebû wê çaxê? Bêguman. Ji xwe çiqas mirov mezin dibe jî hewqasî mirov rastî ezmûneyan tê, hewqasî tije dibe. Lê te bîram gotibû te nedibû ciwan yanî tu amade bû şer bike. Xwedê niha jî carna ew kêlîk pê dikeve. Lê ta asteyekê vemiriye. Erê xwîna Hemdîn û Şemdîn di te de heye yanî. Ji min bêhtir in, ji min şêrîntir in, ji min xweşiktir in. Ji xwe wê demê dema ku çêbûn ew destana dengbêjiyê. Arifatê Darî. Arifatê Darî derket û bavê min ev her du navê şêrîn li ba her du birayên şêrîn kirin. Erê û yek Apoçî yek Berzanî ye. Ta asteyekê xwezî Kurd hemî wek wan ba, ji ber her du pir ji hev hez dikin, her du gelekî li hev guhdarî dikin. Di malê de şerê hev nakin ji ber nerînê xwe hizbî. Kî ji me şer bike her du şer nakin bi hev re ji ber cêwiyê hev in jî. Ji xwe carnan rihê wan jî sivik e. Pir henekan dikin. Mirov naxwaze ji cem wan rabe. Yanî mirov dikare bê ji malbata we dikare bibe nimûneyek ji bo civakê û dikare bîr û boçûnê te yên siyasî yên cuda hebin, dikare şervan be, ji xwe birayê te Yûsif şehîd ket, şervan bû, dikare siyasetvan be, dikare helbestvan be, dikare Feylesûf be, dikare yanî dikare insanek normal be bê mijûlbûnê te siyasî û edebî. Dikare bêjin malbata te wilo nimûneyeke tu dixwazî civaka me wek wê be ciwan. Ez dixwazim bêjim ez hêvî dikim ku wisa bê. Malbata min wisa nimûne bê. Ez hêvî dikim. Ji ber dawiya dawiyê hûn li ser sênî mesafekê sifriyekê hûn digên hevdû. Û em di êşekê de di xweşiyekê de bi hev re ne. Ez hêvî dikim mînak be. Ez hêvî dikim civaka kurdî karîbe wisa qebûl bike ku hinek kes hene di nerîn û dîtinên xwe de ne wekû hev in lê di çarenûsa xwe de em yek in. Ji xwe ev e pirsa sereke. Çarenûsa me îro hemiyan yek e. Yan em ê hemî bi hev re bikevin ya em ê hemî bi hev re biçin sibe serkeftî, xweşik. Bi wan armanca yên ku armancê me hemiyan e. Wek li pişta pirtûka Seydayê Cegerxwînê dibe ya hûn ê bibin yek ya hûn ê herin yek bi yek. Têk biçin yek bi yek bê guman. Çi qeysî tu bi xwe muhamî jî parêzer e belkî gelek kes nizanin Ciwannebî parêzer e. Çi qeysî wilo ev muhamîtiyê alîkariya te kir di kesayetiya te de ku tu karibû wê balansê pêk bîne a ku niha bûye sedema ku tu xwe parastî. Dema ez parêzer bûm ez 25 salî bûm Sîrwan. Yaw herdem ez hest dibûm ku karê parêzeran û nivîskaran du karên rastî hev nayên. Ez hest dibûm ku nivîsandin ew reva haye ji her tiştî. Ji gerefêta parêzeran, ji wî çakêtê parêzeran, ji ew meşa parêzeran a ku staylekî wê heye. Na, piştî çend salan min dît heger salên bedew û xweşik di jiyana min de hebûn, ew salên yê girêdayî avokatiyê bûn. Ji ber di wan salan de awayê danûstandinê li cem min hat guhertin. Awayê meşê, axaftinê, ev hemî jî ezmûneyeke baş bûn ku ez karîbim kesayetiyeke baş ava bikim. Etîketek ji te re çêkiriye. Bêguman etiketek Û nemaze ez wekû ciwan, wekû xwêner, ez kurê çandek wêjeyek Ewropî me. Min gelekî Suryaliyet xwendibû, min gelekî Dadaiyet xwendibû û bandorayê gelekî li ser jiyana me hebû. Na parêzeriyê hişt wisa ez bibim mirovekî ortedar. Ew dînbûna ku min ji berhema Arthur Rimbaud û Lothar Yamon werdigirt, bi civaka min re tiştin li hev nedibûn. Na parêzeriyê hişt ez bibim mirovekî ortedar, mu'tedil, ez karîbim helbestvan bim, kêlîka civaka xwe dîtina wê derbibirim û di heman demê de jî ez karîbim ew kesê ha bim ê ku tu karî vê li gel rûnê û hevpeyvîn û diyalogekê bikî. Çawa em vegerin helbestê tu dibînî ku li welatê me li Qamişlo, li Amûdê bi yan li kîjan bajar bi deverin hene ku tu karib rehetî her wê derê û tu helbestê xwe pêşkêş bikî û xelk li te guhdarî bikin. Erê, erê. Bajarên me hemî wisa ne bi rastî. Niha dema ku tu tiştekî binivîsî û bi zimanekî bedew, bi nerîn û dîtineke bedew, bêguman Wê kesên ku li te guhdarî bikin û te bixwînin hebin. Pirsgirêka me di rojekê ji rojan de ne bi xwîneran re bû. Herdem pirsgirêka me bi saziyan re ye. Sazî çiqasî wê derfetê amade dikin ku ev nivîsa han bigihêje xwîneran. Ew pirsgirêka ku em li ser axivîn a ku me got nivîskar dikevin sengeran de li hemberî sengerê din, li ser saziyan bi xwe jî. Mirov dikare bibêje rast e. Ez wek kes yek ji wan kesa bûm, beşdar bûm di avakirina yekîtiyên nivîskaran de dema ku dest pê kirin. Û tu niha ne endamê yekê yî jî. Ne endamê yekê me jî. Gerek rojekê ji xwe bipirsin çima ez û gelek hevkarên min û hevalên min ji wan dûr ketin. Tu dibêjî wan re giring e ev tişt? Bêguman na. Na ne giring e. Ger giring ba wê ji xwe pirsîba yan wê carekê ji me pirsîba na. Ez bawer im ne giring e. Îca çima kesên mîna te nagên hev û yanî alternatîvekê çênakin ne munafese. Ji ber yanî munafese pêdiviya wê tune ye. Bes hûn ji xwe re ciyekî çêbikin ku karibin lê kom bibin, hevrikar bikin, nîqaşa berhemê hev bikin. Dîtineke cuda pêşkêş bikin. Xwedê em em hinek kes hevalên hev yên ku wisa nerînek me cuda heye û em bêguman ji Qîmeta nerîna tu kesî jî kêm nakin yekîtiyên nivîskaran, saziyên nivîskaran bêguman em ji qedrê wan kêm nakin lê nerînek me a cuda heye ji nivîsandinê re jî û ji sazî û mekanîzma saziyan re jî. Em li hev kom dibin, diyalogên me her dem berdewam in, hezkirina me, kenê me, giriyê me, henekê me hemî berdewam in lê ger gazinek ji me were kirin wê di cihê xwe de bê rast e. Gerek tiştek taybet bi me jî hebe, alîkar be bi me re ku em wan nerîn û dîtinên xwe bigihînin. Ciwan te ev peyva dosto ji ku anî? Wilo wexta tu behsa ciwan tu tu dibê dosto her kes zanî ciwan nebî yanî. Te ji ku anî ev dosto? Ew girêdayî gelek sedeman e. Di destpêkê de herdem ez hewl didim wisa tiştek taybet bi me hebe, kesayetiya me hebe. Him di nivîsandinê de. Di zimanê nivîsandinê de êgo min. bi kar anî ji dema ku min dest bi nivîsandinê kir berî 20 salan bêhtir. Dosto jî dikeve heman riyê de ku taybetmendiyek me hebe. Lê min ji kê wergirt bi rastî dostek me hebû Şêro Dalînî. Bi rastî cara pêşî min cê bihîst wî gotina dosto bi kar dianî û min jî wisa jê re lê vedigerand dosto bi roja re ket wisa bêhişiya min de. Û niha ev axaftin wek merheba çêbûye. Erê ne wexta ek talîqekê li te jî dike dibê dosto wilo gotiye. Erê ji tiştin di jî hene dosto di vê mijarê de. Gotinek şêrîn e. Wek nav jî xweş e û carna min rêzgar dike jî ji tiştina. Ev ji mamoste, birêz, heval. Wallah min nedixwest lê te got. Navê birayê min biçûk dost e. Erê. Ji her tu dibê dost wilo sesim tu ban wî dikî. Ji xwe carekê me ew li bazarê dît ez bawer im. Min jê got tu çawa yî dosto rewşa te çawa ye? Ez bawer im ji te re gotibû got ciwan çawa navê min nas kir. Ciwan te li Helebê xwend di wê ser yanî kesên ku te nas dikin bêtir te girê didin bi serdema xwendina te li Helebê wexta li we li wir dixwend we yanî umsiyên edebî pêk tanîn çalakiyên hunerî bûn hûn seyran hûn diçûn Efrînê yanî Dibistanek taybet bû wê çaxê. Bêguman. Heta digê wê radeyê ku mirov carna wan kesa tesidîn ku wê çaxê min careke ji min çoken de şirkum bû ya ew çi rewş bû çima em wê çaxê ne li wir bûn. Erê. Îca çi qeysî Helebê yanî di warê evînê de bandor li te kir ciwan? Ez karim bi giştî li ser Helebekê Helebê tiştekî bêjim Sîrwan. Berî ez biçim Helebê min helbestek dinivîsî ew helbesta hevkêş. Çi yanî hevkêş? Mewzûn, qafiye. Erê. Weka Cigerxwîn û Melayê Cezîrî. Bêguman. Ji xwe wê demê min pir Cigerxwîn. A klasîk. A klasîk em bêjin. Min pir Cigerxwîn dixwend. Li Helebê ez fêr bûm helbesta bexşane binivîsim. A bê sînor. A ku wisa diherike. Dilê te leqiya li wir. Bêguman. Û li vir ez karim jiyana xwe bikim du parçe, berî Helebê û piştî Helebê. Berî Helebê çawa ez wisa ew kesê habûm yê ku bi qafiye û bi wezn jiyana wî û tişt dinivîsîn û gerek bingeha wê hebe û gerek mercên wê hebin. Piştî Helebê na ew herikîna azad a helbesta bexşane bû. Û bêhtirî herikîna bexşane naskirina riya gotê tê de biherike. Girêdana min bi Helebê ve girêdana min bi min ve ye ji ber li Helebê min dikarîbû ez hinekî ji bandora malbatê rizgar bûm, ji hezkirina malbatê a ku ez sînor dikirim, ji danûstandina a ku kesekî kêmî hijdehan re li Helebê êdî min dikarîbû nasnameya xwe a a taybet bi xwe ava bikim. Ew dema ku min ew nasnameya xwe a taybet di demekê de û li cihekî ava kir, a ku ez nuha hîn li ser wê kar dikim, bêguman ew cih wê taybetmendiyek wî li cem me hebê. Berûva jî cihên din yên ku em diçin wan bi tenê em hinek wextekî kêfxweş dibin û em vedigerin. Silavek min germ ji hevalê min re heye yên li zanîngeha Helebê ku wan dikarîbû bihêlin Heleb bimîne ew cihê xweşik di xeyala min de û ez jî karîbim li ser wan û li ser Helebê biaxivim ta asteya ku hûn pirsa Helebê ji min bikin. Çi qeysî bandor li te dikir wexta gurmînî li Helebê pêk dihat û Heleb têk çû teqrîben yanî di wî şerê van salê dawî de? Min li serê nivîsî ez bawer im çend caran li vê derê li Arta jî me xwest bi me giran bû ew darên ku her sibeh me pencereyê xwe vedikirin wisa bi balafiran hilweşin ew kêlîkên hezkirinê li Şêx Mexsûd li Eşrefiyê li wan taxên xweşik li wan kolanên fireh dema ku mirov wan wêran dibîne wêranek di hundirê mirov de çêdibe. Ji vê yekê girêdana min bi Helebê ve girêdaneke nostaljiya ye. Zehmet e ez karîbim jê rêzgar bibim. Heta ez ev bim, ev kesê hanî ku li Helebê hat avakirin wê hez hewqasî hezkirina min bi aliyê Helebê de hebe. Heleb mezin e, navendeke yanî ne tenê bajarek mezin bû, navendek rewşenbîrî bû, bazirganî bû, medeniyet lê hebû. Çi qeysî ew medeniyeta Helebê îro rop dermayî yanî tu bawer dikî ku yanî bi vê pirsê girêdayî ku devera me medeniyet lê heyî ciwan? Niha em nikarin devera xwe bikin weke Helebê bi rastî bajarekî wisa mezin û tevgerek wisa mezin tê de heye. Lê li kêlîka Rojava de bêguman ew kêlîka bajarvanî heye. Ji xwe gerek em li ser vê kar bikin. Dema em dibêjin bajarvanî, em dibêjin danûstandina ku her tişt bi etekêt be, her tişt bi bi prensîp û danûstandin li gor wê be. Ez hêvî dikim ku civaka me karîbe bibe ew civaka han a ku Wisa bêhna bajaran jê were. Her mirovek azad be, her mirovek bi nerîn û dîtinên xwe azad be û di heman demê de bi rêz û bi rêzgirtin li gel nerînê kesên din bide û bistîne sînorên wî hebin. Heleb tiştên pir xweşik tê de hebûn. Bêguman jiyana li Helebê ne hewqasî xweş bû jî bêguman yanî jiyaneke zehmet e bajarekî wisa mezin. Muhafizin jî yanî gelekî û li oldar in. Oldar in û bajarekî Navenda bazirganiyê bû û dema tevgera bazirganiyê jî dikeve bajarekî de û nemaze wekû Helebê. Lê bi tevî wê jî Heleb bajarekî cuda bû. Nêzîkbûnek wê ji me re hebû him cografî û ew nêzîkbûna cografî a girêdayî Efrînê û Kobanê jî bandorek wênî mezin li me hebû ku em li wê derê nehisin ku em xerîb in. Lê ji vê tecrûba te yanî mirov dikare bêjim em em tenê nikarin bijîn bê ku girêdanên bi bi navendên mezin wek Heleb û Şam yanî heta wek wek Hewlêr û Diyarbekir girêdana bi van navenda ve çi qeysî giring e ji bo pêşketina me li bajarên ku em lê dijîn Qamişlo, Amûdê, Dêrikê, Hesekê. Heta niha em di warê wêjeyî de wekû mînak bînin ew Şevbuhêrkên ku li Şamê çêdibûn wekû mînak, çiqasî bedew bûn, çiqasî etekêt û bajarvaniyek di wan de hebû. Berûvajî rûniştinên me yê ku nuha li vir çêdibin, wisa ritmek wan û staylek wan heye jê dernakevin. Ti dema herê şevbuhêrkeke helbestê ne hewqasî gerek e ku tu di rêzeke kursiyan de rûnê li pey hev. Em karin şevbuhêrkeke helbestê çêbikin li qehwexaneyekê, her kesek qehwa xwe vexwe, her kesek li ser maseya xwe rûniştî ve. Ev rewş berî 15 salan li Şamê rewşeke normal bû wekû mînak. Nuha em nikarin şevbuhêrkeke wisa li vê derê çêbikin. Em şevbuhêrkekê çêdikin wisa hîna bûye ritma berê û û kesên rûniştî awayê rûniştina wan heye hemû tişt hinek rih gerek e di van rûniştinan de ku bilive. Ev tevgera çandê, ev danûstandina bi bûyer û hûrbîniyên çandê re em gelekî dikarin sûdeyê ji projeya Şam û Helebê bigirin ji Amedê û her wiha Hewlêrê jî wekû mînak. Lê em dikarin wisa li hemî Awa û qurçikên jiyanê pêk bînin. Yanî ev sînorê ku em tê dijîn pir teng in ku mirov karibe afirandinê meztir bike, karibe tişkî xweşiktir pêşkêş bike. Giring e çûna Helebê, giring e çûna Şamê, giring e çûna Hewlêrê, Diyarbekir û Stenbolê û Mêrdînê heta yanî yanî vê cengê û girtina sînoran û a riyan Derbek mezin li li edebê û peyva xweş û helbestê xistî. Bêguman da mane tevgera a mirovan ewa ku kesayetiya mirovan ava dike, gera mirovan ewa ku a kesayetiya wan ava dike. Çiqasî ez çûme, çiqasî ez geriyame, çiqasî min dîtiye. Bipirse ji xortê geriyayî û ne ji kalê zemana yanî. Wisa tê gotin. Ne wisa tê gotin. Xwedê ger min nebihîstiye ev ne lê xuya ye gotinek wilo wê gelekî bi wate be. Erê. Ciwan em 2023 de ne ev sal hêdî hêdî ber bi dayû vitê. Tu dibînî ku yani hêviya te heyî ku li Enteriyê li Qamişlo wê rojek helbest geş bibe. Xwedê em wekû Sade Lawenûs digot yanî bêguman herdem em ê xwedî hêvî bin. Xwedî hêvî bin, xwedî omîd bin û tiştê ku dibe nabe ku dawiya dinyayê be, dawiya dîrokê be. Tu bi xwe ew taqet û enerjî bi te re mayî ku tu tu wê hêviyê bikî. Yanî tu berxwedan têra xwe li cem te heyî ku tu bêjî sibe wê rojek xweştir be, ji bo helbestê jî wê rojek geştir be yanî. Çi nabe tune bê, bêguman heye. Ji ber ger ji bo min tune be ji bo kesê derdora min heye ji wan re li cem min. Ez hest dibim bi tevî hemî zehmetiyan, bi tevî hemî astengiyan ku em ê biçin rojekê sibe rojeke xweşik. Ez pir diçim û têm li vê de nifşê nû dibînim ev yên ku diçin dibistana û bi zimanê kurdî û zanîngeha dixwînin. Yanî tevî belkî ne rewşek yanî tendurist be ji ber kêşe hene di warê perwerdeyê dilê ez dibînim ku nifşek heye tiştên xweş pêr derdikevin. Tu bawer dike ev nifşê ku li ser xaka xwe bi zimanê xwe perwerde bûyî wê karibin sibe helbest û roman û nivîsandinên xweş pêşkêşî zimanê kurdî bikin. Erê gelekî. Niha dema tu diaxivî zarokên me dihatin bîra min li dibistanê dema bi kurdî dixwînin, bi kurdî dinivîsin. Keçikên me biçûk in, 13 14 salî ne amo. Hevalên min li dibistanê li ser YouTubeê li helbestên te guhdarî dikin. Baweriya min gelekî jî mezin e. Wê sibe ji van zarokan re xweşiktir be. Ev zarok wê ji me xweşiktir bin. Wê tiştên xweşiktir ji me, ji berhemên me pêşkêş bikin. Çima? Ji ber ew di êşekê re derbas dibin ji êşa me meztir. Hema bi kêmasî ê me me salê aştiyê dîtin. Em dikarin bêjin em hinekî jiyan. Em rojekê jiyan, me rojekê hez kir. Lê yê wan bedaxewa ew ji astengiyekê diçin astengiyeke din û dema bigihêjin wê kêlîka roniyê, wê roja roniyê bêguman wê berhemek ji roniyê pêşkêş bikin. Yanî di vê cengê de û di wê rewşa xerab de di nav yanî van şert û mercên dijwar de hêviyek heye tiştekî xweş heye Ku mezin dibe û ava dibe û sibe wê derkeve. Û herdem wê hebe. Herdem wê hebe. Nabe ku tune be Sîrwan. Ger tune be mirov nikare ji xew hişyar bibe, nikare ji malê derkeve, nikare axaftineke wisa bike. Ciwan te em bên di warê şexsî de yanî derfet ber çêbûn tu koç bike, tu derkeve. Tu berî çend roja tu çû Kurdistanê ji bo rewşa taybet a diya xwe nexweş e, hêvîdar im selametî be. Spas. Wilo te digot ez li vir xeniqîm ez ê vegerim Qamişlo. Yanî tu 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 dûrî Qamişlo nikaribî jî. Xwedê biner ez ji Hewlêrê pir hez dikim Sîrwan. Lê vê carê ez li Hewlêrê nexweş ketim. Germ bû. Gelekî germ bû. Ev bû ne bêtirî wê. Bi rastî min gelek gazin ji Hewlêrê kirin, ji hemî dosta re ji xwe û li ser înternetê jî hema min gazin dinivîsandin. Wekû kesekî gazinokê hatim xuyakirin. Ez bêhtirî 17, 18 belkî 20 caran ez çûme Hewlêrê. Lê vê carê germbûna Hewlêrê û rewşa awarte a ku ez ji bo wê çûm Hewlêrê wê hişt ku ez li Hewlêrê ji germa nexweş bikevim. Fa ez bawer nakim gazina min ji Hewlêrê bû. Heta lêvê te peqiya bû. Hîna şûna wan heye. Gazina min ji germbûnê bû. Li Qamişlo jî min sîstemek ji jiyana xwe re danîbû wisa sîk bi sîk here kar û sîk bi sîk here malê û ji nîşka ve min xwe li bin rokekê dît û pileya germbûnê jî bi gelekî bilindtir. Bes tu xwe dibînî dikarî jiyaneke li li tarawgehê li koçberiyê berdewam bike. Ez dixwazim serdan herim, bibînim, nas bikim lê ez dixwazim li Qamişlo bijîm li nav hevalên xwe û dostên xwe. Ez dixwazim dîdevanê wan bîranîn û wan ciha bim. Û tu ji saetê xweşik hez dike, tu ji parfûmê Fransî hez dike. Erê, erê. Wilo mirov dihise tu mirovek Ewropî lê di Enteriyê de dijî. Çi tenaqud? Ne tenaqud e, bi tenê belkî şensê min ez bextewar im li cihekî çêbûm. Bersiva vê tune. Erê. Erê tiştek wisa heye. Erê. Carna Hevalê me dora min jî vê tînin bîra min û yanî jiyanê û ev hûrbîniyan van hûrbîniyên jiyanê re dide û distîne weke ku tu li cihekî din be. Bêguman divê mirov di xeyala xwe de û di jiyana xwe de û di kesayetiya xwe de taybetmendiyekê ava bike. Ew taybetmendî jî wê gelekî girêdayî bê bi hûrbîniyan ve û bi tiştên biçûk ve. Ez pir ji parfana hez dikim. Wekû ku nivîskarek pir ji filan tiştê hez bike, wekû ku însanek pir ji filan tiştê hez bike. Hevalên me ku nêzîkî min in van taybetmendiyên min nas dikin û bi rojan re dibin tiştên normal. Yanî ev bûn çend sal berhema te dawî derket. Tu nema helbesta dinivîsînî yan tu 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 wateyê ji derxistina berhemeke nû nabînî yan çima berhema te ya nû hazir nabe? Bi hezkirinê ez dixwazim bi rengekî din xwe pêşkêş bikim, bi awayekî din ez xwe pêşkêş bikim. Dixwazim me dema dest bi nivîsandinê kir, dema min berhema xwe a yekê 2006an de derxist, va îro çend sal çêbûn, 18 sal ez bawer im ne ger ez ne şaş bim. 17, 18. Min xwest ez timî kêlîka ku ez. dijîm binivîsim, derdora xwe binivîsim. Min xwest ez dîdevanê kêlîkekê bim, wê kêlîkê ji derekê ji demekê bibim der û demeke din. Min çar berhem çap kirin. Di berhemekê de ez ne wekû berhema din bûm. Herdem guhertinek hebû. Ez serkeft bi ser ketim yan bi ser neketim ez ne li ser vê diaxivim. Ez li ser xwe diaxivim ku min karîbû xwe biguherim. Niha min kêlîka xwe zeft kiriye a ku gereke ez binivîsim. Min kêlîka xwe nas kiriye. Lê ez dixwazim wê kêlîkê bi awayekî binivîsim bi wî awayî ez karîbim xwe berdewam bikim. Yan ez xwe yê duh li paş xwe bihêlim. Ger ez gihiştim wê kêlîkê bêguman wê berhemeke nû li çapxaneyê bê. Ji xwe dawî berhema te, berhema te ya dawî di buhara 2018 de derket, henaseyên te ku xewna çemekî. Çemekî. Ev pirtûka te dawî ye, 5 sal qediyan. Erê, gereke, gereke berhemeke din heba bêguman. Lê Sîrwan Mirov ger xwe dubare bike mane niha me di wê danasîna afirandinê de em li ser tiştekî pir biçûk axivîn, me got afirandin ew tiştê haye ku naşibihe derdora xwe tiştên din ango awayekî cuda ye. Ger ez nikarîbim xwe bi awayekî cuda ji xwe pêşkêş bikim naxwe ez ê xwe dubare bikim. Ez jî naxwazim xwe dubarek bikim. Ez dixwazim bi berhemekê vê carê werim pêşkêşkirin, ew berhem hema bi kêmatî, bi kêmasî bibûre tiştekî nû be. Em hevalê hevê kar in jî, em hevkarê hev in. Êm ji bo min hebûna te bi xwe berhemeke zindî ye. Yanî her cara ez te dibînim mîna ku ez helbesteke nû dixwînim û ev tişt aramiyekê mir çêdike, hêviyekê mir çêdike, ez dihesim ku dinya bi xêr bi rastî yanî. Spas Sîrwan. Welo kêfxweş im ku tu heyî ciwan. Teşerruf dibim bi hevaltiya te. Wek dost, wek hevkar tu kêfxweş bûm bi vê hevdîtinê, bi vê podcastê li paş pencerê tu jî Li paş pencera Amûdê. Amûdê îro li pişte serxetê û darê û girê Amûdê û spas ji bo guhdarên Radyo Arta û ji bo bînerên Arta li ser Facebook û YouTubeê ev xeleka me ya vê hefteyê bû ji podcasta li paş pencerê ku min ji we re pêşkêş kir ez Sîrwan Hecîberko ji Amûdê ji navenda Arta. Mêvanê min helbestvan Ciwannebî bû ku bêtir wek dosto tê naskirin. Gelekî spas. Heta hefteya bê û xelekeke din bi xatirê we.